Çend konferans be, çend civîne be baş e. Çunku xelk yektirî denasin, behsî tiştî xwe yan dikin, ev behsê tiştê nexweş tiştê nexweş dike, yê din behsê tiştê baş dike. Ev ştekî gelekî gelekî giring e bo min yanî mirov li wê rê bit û bibihîse. Heta eger tu neaxivî, eger tu qise nakî, yê muhim tu bibihîsî. Ew kurdî ê me li welatê ba bilen welatê xerîbiyê. Ê me kurdîn û lazim e her kurd bibîn û zimanê xwe li bîr me neçê, soranî bêt, kurmancî bêt, zazakî bêt. Çunku zimanê me nasname me ye. Weko min berî hingê min got, ziman zimanê me bes em dizanin. Yanî me hewiya me nalê ew e kurd e yan ew e soran e yan ew e ew ye. Ve înşallah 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 wekû çon êsta lêre hînek van heye pê dilên Kurdistan ew hemû Kurdistan sa rizgar bêt û hewiya kurdî me hebêt. Wellahî ji jinanî diaspora lazim e hemû wext xoyan bi nasnameyê xwe hîn bikin. Na wella min nasnameyê frensî wergirt, nazan frensî me. Lazim e hemû bi nasnameyê xwe hîn bikin ta ku ew nasname win nebêt. Dîroka xwe ji bîr nekin. Ne rûnin wella zimanê dijmin baxivin bê xweş e yan erebî yan tirkî yan em em şitane. Ve pîrozbayî bo wan dikim înşallah înşallah bi xweşî birwat ew konferansa. Silavên germ xanimên hêja, xwişkên delal. Îro rojekê gelek awarte de konferansekê dar dixin. Ez berî her tiştî rêzên xwe pêşkêşê şehîdên Kurdistanê û ji bo birîndaran jî saxlemiyekê hêvî dikim wextekê zû de vegerin mala xwe nav zarokên xwe. Xwiştên hêja, ez dixwazim cardî spasiya xwe pêşkêşê amadekarên vê konferansê bikim ku bi rastî rewşekê gelek awarte de vê konferansê amade kirin û em jinên Kurd li seranserê Kurdistanê, Kurdistaniyên jinên Kurdistanê înandin ba hev. Ez gelek spas dikim û cardî jî bo vexandina we gelek spas dikim. Min bi dil û can dixwest ku ez îro nav we de bim, lê mixabin rewşa min yê tenduristî derfet neda ez nikaribûm bêm. Bes bîr nekin ku rojên pêş de di nav xebatan de ez ê bi we re bim. Xwişkên hêja, hûn hemû jî dizanin ku bawerî û daxwazî nîviyê kar û xebatê ye. Ew jî îro ew konferans nişê dide ku em jinên Kurd bi bawerî, bi daxwazî ji bo serxwebûna Kurdistanê, ji bo azadiya jinên Kurd, ji bo mafê însanî em hatine ba hev û di rojên pêş de em ê biryarên gelek kar û xebatên hêja bikin. Hêvîdar im hûn ê vê konferansê de gelek biryarên girîng û hêja bigirin ku em ê bi hev re bikaribin kar û xebatê xwe berdewam bikin ji bo serxwebûna Kurdistanê, ji bo azadiya jinên Kurd, ji bo xwişkên xwe, birayên xwe li Kurdistanê. Ez zêdetir dirêj nakem, ji we re hêvî dikem, daxwaz dikem ku hûn bikaribin van vê konferansê de gelek serkeftî bin, serfiraz bibin. Ez we bi yek bi yek bi hezkirin himêz dikem û dibêjim jin û jiyan Kurdistan, bijî Kurd û Kurdistan, her bijîn. Her serkeftî bin. Spas, bimînin xweşî de. Destpêkê dibêjim hûn gelkî bi xêr hatîn. Ez memnûn im ji hatina hewa û giringiya hûn didin dengê me. Jina Kurd di nêrîna min de ji hemî şîret û tewcîha mezintir e. Jina Kurd di dîrokê de amade ye. Di hemî seranserê dîroka de, dîroka mirovatiyê de jina Kurd çesipandiye, piştrast kiriye ku jina Kurd amade ye di hemî xelekên jiyanê de. Jina Kurd dîrok ji me re dide xuyakirin ku ti carî xwe ji ber hîç karekî nedaye alîkî. Weke herêmeka çandiniyê Mezopotamya xwedana azadîkî siruştî ye, ji ber ku jina Kurd ji destpêka jiyanê ve di bin milê mêr de kar kiriye. Bêja ew mêr bab e, bira ye, kur e heta dûmayîk. Ji ber wilo ez dibêjim, her ez dibêjim taybetmendiyekî jina kurd heye. Jina kurd di siruştiya xwe de jinekî azad e. Ez bawer dikim li diaspora, li Ewropa deha azadtir e. Ji ber ku li Ewropa weke va herêmê ku Kurd tê de ne, ti rejîm tune ye emir li wan bike an ku sitemkariyê li Kurdan bike. Mirov temamî li Ewropa azad e, dikare karên gelek baş bike û bi rastî heta îro jî jinên Kurda li diaspora gelek cihê layîq standine heta di nav Ewropiya de jî. Va çend sal e jinên diaspora zehftir hêzê xwe dikin yek, zehftir lev dipirsin, zehftir xwe amade dikin ji bo karekî gelek mezin, ji bo armancenî gelek mezin xwe amade dikin. Ez gelek bi vê yekê dilxweş im û ez digel wan me hemî tiştê ku ew dixwazin û ku ew dibêjin. Ew tiştê ku ew dixwazin û dixwazin bikin, ew hemî ji bo berjewendiya mirovatiyê ye, ji bo berjewendiya jinê ye û domahiyê jî ji bo berjewendiya miletê Kurd û mafê wî ye. Weke ku min guh lê bûyî, 25 ê vê mehê anko 25 ê Şibatê 2023 ku wê konferansê jinên Kurd li diaspora li dar bikeve. Ev e mizgîniyekî xêrê ye. Ez gelek pê dilxweş im. Ez ji dil ji dil weke jinekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ku ez li bajarê Dihokê dimênim, ez ji dil wa pîroz dikim û ez hêviya serketinê ji wan re dixwazim û baweriya min bi wan jina heye, ew jinên ku ez wan nas dikim ku wê encamnî encamnî gelek giring û buha û mezin ji konferansê xwe bi dest bixin. Armancê wan hemî pîroz in. Careka dî ez dibêjim ez konferansê jinên Kurd li diaspora pîroz dikim, serketinekî herî mezin ji wan re dixwazim.